Roj baş herzlich willkommen zu eine ganz neue Video. Ya em îro dîsa tê bêm Cizîrê ne maşallah. Yanî îro sîrik çê dikin. Heke hûn bixwazin vê vîdeoya me ji sêrî heta binî meyzênin me çilo sîr xistine nav, me çilo xwê xiste nav, me çi xiste nav sîrkê xwe da. Hûn ê hemû di YouTube qenala me de bînin bêtifaq çarşembê. A û îro ev ev kiras jî bi xwedê ji min re ji sayfeka Kurda, rûpeleke Kurda ya. Ev ya min e navê sayfa wê ya, ev ya min. Çi xweş e ya navê sayfa wê. Xwedekî heke hûn bixwazin va kirasa û xeftana jî ji xwe re piştêlin bikin, herne ser sayfa wê, bibine abonenta wê û çi ji we re lazim bê, kiras bin, xeftan bin, ebeden me weke yê welêt in, çiqa wilo girtî ne û berîk in û ji xwe re hûn piştêlin jî bikin. Em ê lînka wa deyne bin vîdeoyê xwe re xwedekî. Ja, sag mal. Für dieses schöne Kleid Ja. im kurdischen Stil, das hat meine Mama, beziehungsweise haben wir äh, zugeschickt bekommen von einer Ja. Zuschauerin, die einen ähm, ja, Online-Shop hat. Genau. Äh, die verkaufen Klau äh, kurdische Kleider. Ja. Ne, genau. Zeig mal ganz das Ya Kleid. xwedê çi xweş e maşallah îro ez bûme weke mankenekê bi xwedê. So. Heyat carî wilo digotin ya digot filan kesa bû weke mankenekê. Eve Yamin heißt die Website, Ja. wir verlinken euch die. Geht auf deren Website, wir ähm, markieren die auch. Dann könnt ihr euch auch solche schönen Kleider bestellen. Unterstützt sie auch, abonniert sie, folgt ihnen. Erê bi xwedê. Yanî xeftan cem hene, kirasê hûn çi şiklê kirasa bixwazin hene û hewnî dibînin em ji xwe re penîr, sîrik hemû çê dikin. Ev sîrkê me yê kezdandiya, ev yê gom nû çê dikine, ev penîrê me yê kezdandiya, hemû divê ma penîrê te xirat bê, xirat bê hûnî dibînin. Hi, bê ma xirat bê yan na. Ev jî yê tiramê sibî ji xwe re kelênin û bimêne di xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê bin Rebî û heydê Xwedê bi we re bê.